Bajarê Yevlê li naverasta Swêdê xwe dide nasîn wek xwedî Hefteya Wêjeya Kurdî. Bi sîmîner û pêşengeha hunerî roja 12 Adarê li Pirtûkxaneya Bajarê Yevlê çalakiyên Hefteya Wêjeya Kurdî bi rêzgirtin û bîranîna cangorên Kurdistanê dest pê kir. Hefteya Wêjeya Kurdî meyweya hevkariya gelek komeleyên Kurdî bi dezgehên fermîyên Swêdî re ye. Çalakiyên bi vî rengî dikevine çarçoveya hevpejirandin û dostaniyê di nav kulturên cur bi cur de li Swêdê. Carlson, konsulê Swêdê li İstanbul û Şamê û Beyrûtê bû û nakokî û pirsgirêkên kêşeya Kurd ji nêzik ve wek dîplomat dişopandin. Carlson naveroka pirtûka xwe ya bi navê Kurdistana ku ne welat e bi guhdaran da nasîn. Wî di destpêkê de behsa dîroka gelê Kurd kir û rola welatên dagîrker di perçebûna Kurdistanê de, hêzên bi bandor li Kurdistanê dana nasîn û beş bi beş behsa rewşa îro ya her perçeyekî Kurdistanê kir. Nêrînê Ingmar Carlson ne bi dilê her kesî bû, lewra di dawiya semînerê de guftugûyên germ rûdan. Heman demê de di Pirtûkxaneya Yevlê de pêşengeha tevnên Kurdî û tabloyên Rîta Şenrîd dê hefteyekê berdewam be. Danê êvarê bû danê hunerê. Grupa hunermendên ciwan bi serpereştiya hunermend Ciwan Haco û şagirtên dibîstana kulturî stranên Swêdî, stranên Kurdî amadekiribûn û her wiha stranên hevbeş Swêdî Kurdî. Cardî muzîk û huner û hêviya cîhaneke aram mesaja beşdarên Hefteya Wêjeya Kurdî bû.
زو پیمانا بری Var de gamla dagar. Var de gamla dagarna? Bauer naken bort och vagari, den vagari. Jag är inte säker, eller jag tror inte att tiden kommer tillbaka. Du kommer inte tillbaka. Ja, kommer inte tillbaka. Evidarım ev bir tradisyonik, bir adetik nav kurdadı, groji koyup taybeti, bir xelker pay bike. Em kurd gelik jara fer bune, xop xwa. Derde xoş hevdur bejin. Le ternake, ez bahaverim ev jara du duayı em roje kurdi, levi bajari çetkin. O hedi Suedi betir tedbejdardı bin. O maksad ama em dost و هوالبند کرد دوزا کرد کلتورا کرد حق کرد زیده بکن هیویدارن گم کاری بنش هر چهار پرچه کردستانی پسپوری خواه زانیاری بخلک سوید و بخلک دورو بری خواه زبر احتیاجی هم بزانیاریه هیه ام کاری بن درد و کل خواه بجیران خواه بش بکن بالا خواه بده ایرولور اون جیبون شاهد اینا گزارو که سوئدی مکتبه کلتوری سوئدی چاندی سوئدی کلام و موزیکا کردی کری آخوه اف آرمان جو هدف کمیه Ağlazar, cemlazar, zeriye zeriye Ağlazar, cemlazar, zeriye zeriye Ağlazar, cemlazar, neşerim akılım Ağlazar, cemlazar, nakazım nakılım
Avlazar cavlazar zeriye zeriye Avlazar cavlazar zeriye zeriye Avlazar cavlazar neşerim apılır